ئێمەش کە بێدەنگین لەم دزیا شەریکین یانە بێ لەم حکومەتە بەشداری نەکەین. دز و شریکê dizan, xudanê faîlên çiya û bajêr, yêketiyên dilzer, ev ew çendîn axiftinên dî, ev yeke çi axiftinên neyarên yêketiyê nîne, belkû beşekin ji wan şera axiftin û şerê ragihandnê berpirsên bilindên yêketî ku rojane li dijî hevdû dikin û heyatê jî zêdetir germtir dibe. Niha li derve yêketî kêmtirîn rexne ji wê hizbê tê tegirtin, piştî dawî hatina şerê ragihandina wê hizbê digel bizava goran. Berpirsên wê hizbê hêj balîf nexistibûn bin serê xwe, di navxwe de ketin xwe û şerekê ragihandnê din li dijî hevdû kirin. Di vê raportê de çend mînakekan ji wan şerên ragihandnê dixeyne berçav ku di çend mehên borî de berpirsên yêketî dijî hevdû encam dayne. Di nûtirîn mînak de Şanaz İbrahîm Ehmed nivîsiye, axir çima ez nibêjim heywax, dema ku hizba xwe dibînim, sê mehan mijûlî rakeşana nexşereyekê kirîn. Lê şanda me di şipirzeyî û hatin û çona wan di navbera Silêmanî û Pîrmam de nexşereya me li Pirdê bicîhêşt. Adil Murad sekretêrê Encumena Navendiya Yêketî jî di dawî gutar da nivêsiye, dibe sînûrek bo serkirdatiya yêketî bêdanîn, bi taybet ew serkirdeyên ku karîger bûyne bi partî. Adil Murad nivêsiye jî çawa dibe daxwazê ji welatiyan bêkirin piştgiriyê ji referandûmê bikin, di demekî da bawerî bi desalat û saziyên wê nemaye ku tenê ji xizmeta beşek ji berpirseyên hizb û pîsxorên derveyî desalatê de ye. Her di vê çarçoveyê de Sîrwan Kuêxanecim endamê serkirdatiya yêketî li kanalê KNNyê serbibzava goran, bi serkirdatiya hizba xwe dibêje her kesek di nav yêketî de bibê bikarxistina parlemanî biçe jêrbarê partî bo encamdana referandûmê, ev di nav yêketî cêwî nabe û dibe biçe hewlêrê. Her di wê demê de Behroz Gelalî nûnerê yêketî li Enqerê di gutarekê de dibin navê bersivek bo xwedîfayîlên çiya û bajar. Li dijî Mela Bextiyar berpirsê desteya kargeriya yêketî nivêsiye. Mela Bextiyar berê li çiya bi damezrandina alaya şoreş xiyanet lê yêketî kir û di niha de jî bi damezrandina platforma Dabran gelek nemaye heman şaşiya borî dubare dike. Hejmarek endamên serkirdatiya yêketî jî yadaştek arasteyî cêgirên sekretêrê giştî yêketî kirin û têda Mela Bextiyar û endamên desteya kargerî bi sedemên gelek ji arîşeyên nav yêketî danîbûn û nivêsî bûn ew hemû desalatên hizbî û madî li ku derê bi berpirsê desteya kargerî hatine dan. Ew hemû seferên kirîne berhemên wê çi bûne? Platforma Dabran bi biryara kê hatiye damezrandin û gelo rêpêdan hizb di nav hizbê de bêçêkirin? Roja pazdeyê adarê di konferanseke nûçeyî de Mela Bextiyar li ser patrola Kerkûkê rexne ji Necmedîn Kerîm girt û ragihand. دکتۆر نەجمەدین لەسەر نەوتی کەرکووک قسەی لەسەرە ئەویش زمنی ئەوانەی کە قسەیان لەسەرە قسە ئەکەین. Pişra Necmedîn Kerîm rojekê piştî wê bi vî awayî bersiva Mela Bextiyar da. ئەگەر ماڵت لە شوشە بوو بەرمەهاوێژەرە ماڵی خەڵکی. Herdûî demî de Halo İbrahîm Ehmed ku biraya Hêro İbrahîm Ehmed e di çend gutarekadan rexne ji berpirsên wê hizbê girtiye û di dawî gutar de jî rexne ji bêhelwêstiya yêketî digire li hemberî şerê xanesorê nivîsiye. Alî bi taybetî yêketî kerolalin li hemberî xawendariyetiya wezareta pêşmerge. Gelo ev helwêstê yêketiyên dilzer e ku ji mêj ve şerefa xwe firotîne bi partî yan helwêsta hemû yêketî ye. Cafer Şêx Mistefa endamekê diniyê mekteba siyasiya yêketî jî di hevpeyvînekê de digel dengê Emerîka dibêje. Hevrikiyên nav yêketî li ser post û dizîna samanê xelkî ye neg li ser fikr û kurdatiyê. Rojekê ji rojan me nedît ku arîşeyên me li ser wê yêkê be ku çawa perew dahatî bi ser xelkî de dabeş bikin û çawa rewşa jiyan û jiyara welatiyan xweş bikin. Lahor Şêx Cengî jî berpirsê ajansa parastin û zanyarî di civînekê de dibêje melefê hinek serkirdeyên yêketî li cemîye ku hewla dabeşkirina yêketî dane û gefên wê yêkê jî kir eger bigehne kongrê ev e melefên wan eşkere dike. زۆر بەڵگەم لایەن هەندێک لەمانە عیبیان لەسەرەوە شتیان داوە بەدەستەوە زەختیان لە یەکتری لەها لایەن هەندێک لایەن دەبێ ئەم وەزعە یەکێتی تێک دەن. Di niha de çêdibe hinek ji yêketiyê wî şerê ragihandnê berpirsên wê hizbê bo hebûna azadî û raderbirînê di nava hizba xwe vegerînin û çêdibe hinekên din jî wek Mehmûd Sengawî bêjin.
لە نەخۆشکەوتنی مام جەلالێ هەمومان نەخۆشکەوتین تەواو لە دوای نەخۆشکەوتنی مام هەمودا هەوڵ بگە ئەو یەکێتی بخەنە دۆخەکەی جاران حیزبەکەی منی بۆیە شارما بۆیە ناوی خۆم ناوەندی بڕیار حیزبەکەی منی خەریکە وەکو پارتی لێ تێ بێتە بنە ماڵە